Emmanuel Macron temaşevanên hêja ne tenê serokê Fransa ye, lê hem camêrekî Fransî ye, hem jî dostekî gelekî nêzîk yê Kurdan e. Di rojên gelekî teng de Macron piştgiriya Kurdan kiriye, bi tenê nehiştine. Emmanuel Macron di axaftina xwe de li pêşiya balyozên Fransî pir pesna şervanên Kurd da. Got, şervanên Kurd li Sûriyê şervanên azadiyê ne, ew ê li Sûriyê piştgiriya xwe ji bo şervanên Kurd yên azadiyê berdewam bikin, ew dev ji Kurdan bernadin û Fransa deyndarê Hesedê ye di ku şerê çekdarên tundrew dike. Emmanuel Macron dibêje, dema ku di sala 2018 de hinekan pişta xwe dane Kurdan li Sûriyê, wan li Sûriyê Kurd bi terê nehiştin û niha jî dibêje Fransa Kurdan bi tenê nahêle. Soyons fiers de n'avoir jamais cédé à la facilité de croire que le dictateur pouvait être réhabilité. Li Sûriyê em serbilind in ku me tu car xwe neda ber hêsaniya bawerkirinê ku dîktator dikare were efûkirin. Em li ser soza xwe ya ji 2011 ve berdewam bûn ji bo Sûriyeke serwer, azad û rêzdar ji bo pirrengiya xwe ya etnîkî, siyasî û olî. La dette que la France a à l'égard de l'ensemble des forces démocratiques syriennes et de combattants de la liberté comme les Kurdes. Em ê bi hevpeymanên xwe yên di şerê li dijî DAIŞ'ê de dilsoz bin û ez vê yekê li vir bi hêz dibêjim. Ji ber ku em deynê Fransayê yê li hember Hêzên Sûriya Demokratîk û şervanên azadiyê weke Kurdan dizanin ku di salên zehmet de li kêleka me bi cesaret li dijî komên terorîst şer kirin. Di 2018 de dema hin kesan pişta xwe da wan. Em ji wan dûr neketin. Em ê di pêvajoya niha de jî wan tenê nehêlin. Em hay ji pêvajoya veguhestina siyasî ya ku dest pê dike hene. Wezîrê me yê Ewropa û Karên Derve ku ez spasiya wî dikim, berî çend rojan bi hevkara xwe ya Almanî re çû Şamê û bi zelalî daxwazên me anîn zimên. Tevlîkirina hemû beşên opozisyonê, garantîkirina ewlekariya penaberan ji bo vegerê, Berdewamkirina tekeşûna li dijî terorê bi zelalbûn û hilweşandina hemû avahiyên çêkirina çekên kîmyawî û torên çêkirin û bazirganiya madeyên hişber. Em dixwazin ku Sûriyeya nû beşdarî ewlehiya û aramiya herêmê bibe û bi vê armancê em ê di biharê de Konferansa Bexdayê ya sêyem li dar bixin da ku li ser asta herêmî projeyên nû yên berbiçav ji bo berjewendiya giştî aştî û ewlehiyê pêk bînin û di bingehê de rojeva ku em li Iraq û Sûriyê dişopînin, parastina serweriya her welatekî û her wiha modela pirrengî ya ku bingeha wan e. Dem ser mijara Bendava Tişrîn şerekî gelekî giran niha li wê derê berdewam dike. Şer li ku derê ye? Li rojavayê Çemê Fûrat e. Li wê derê şer gelekî giran bûye. Şer di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. Tirkiye alîkariya wan çekdaran dike. HSD'ê nasnameya heşt şervanên xwe eşkere kir ku di wî şerê Bendava Teşrîn de di rojên dawê de canê xwe dest dabûn. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan jî dibêje di şerê di navbera çekdaran û HSD'ê de 101 kes hatine kuştin. HSD'ê diyar kir ku Tirkiye bi balafirên şer û bi dronan Piştgiriya çekdarên opozisyona Sûriyê dike ku nav li xwe dikin Artêşa Niştimanî ya Sûrî. Dîmenên nû yên Şerê li derdora Bendava Tişrîn gihîştine me. Hêzeke şervanan bi navê Hêza Şehîd Harûn e. Cureyekî dronên biçûk di destên wan de ye, bi wan dronan êrişî tank, zirîpoşên serbazî, cihên kombûna çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê dikin. Çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê hêzeke zêde amade dikin ji bo ku wan bişînin eniyên şer li rojavayê Bendava Tişrîn û Qereqozax. Hêzên Sûriyeya Demokratîk dîmenên bîst û nehemîn roja şerê li derdora Bendava Tişrînê belav kirine. Yekîneyeke şer ku bi navê Yekîneya Şehîd Harûn e, Cureyeke dronên biçûk ji bo êrîşkirina ser tank, erebeyên serbazî û cihên kombûna çekdarên Artêşa Niştimanî dike armanc. Ji aliyê xwe ve çekdarên Artêşa Niştimanî hêzên zêde amade dikin. Da ku wan bişînin eniyên şer li gel hêzên Hesedê li rojavayê bendava Tişrînê û pira Qareqozaqê. Lê hêzên Hesedê tekez dikin ku çekdarên Artêşa Niştimanî tevî hemû piştevaniya Tirkiyê tu pêşveçûn bi dest nexistine û êrîşên wan rastî şikestinê hatine û zerer û ziyanên mezin gihiştine wan. فرغم الهجمات العنيفة والوحشية. Sereray êrîşên tund û hovane ku çete niha wan dikin, şervanê me rêgirî li hemû êrîşan kirin û ew têk şikandin. Sereray piştevaniya dagirkeriya Tirk ji van çeteyan re bi rêya zêdekirina bombebarankirin û topbarankirina derdora gundên li başûrê rojhilatê Minbicê û derdora Qereqozaqê, şervanên me hîn xwe radigirin û bergiriyê dikin. Li gorî amarên Rewangeha Mafên Mirov ji destpêka vî şerî ve 199 çekdarên Artêşa Niştimanî hatine kuştin, 56 şervanên HSD'ê canê xwe ji dest dane, 25 sivîl jî bûne qurbanî. Bavî Sedînê. Çavkaniyeke nêzîkî HSD'ê ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihand ku topbarana hêzên Tirkiyê û çekdarên Artêşa Niştimanî bo ser Bendava Tişrînê bûne sedema metirsiyê li ser bedena bendavê. Bû tecrîbek ji a şer. Her wiha rawestana karûbarên teknîkî li bendavê zerer û ziyanan digihîne amûrên wê. Hisên Omer, Rûdaw.